Nisrîn Elî ya 60 salî derbidera Serê Kaniyê ye. Li gel malbata kurê xwe li Hesekê dijî. Ew rojane jêr bandorên neyînî ya aloziya avê ye. Jin nema dixwaze ducanî bibe ji ber krîza avê. Nisrîna 60 salî bi va gotinan êşa jinan di nava krîza avê de anî ziman. Ava kiştim lewe, ava kiştik ev kevz kevz kevza jin tê dê. Dê ji bi satila bikişîn tabqê çara, tabqê siya mesela. Wê ev jin çawa wê satila bikişîn jor? Satilekê du duyî sê avê. Av pir dere. Yanî av serfa avê giştik kar ser avê yî. Krîza avê li Hesekê ket sala pêncan de. Ji dema Tirkiyê stasyona Elok di êrîşa 2019 de kontrol kir. Ji wê demê de ava paqij ser milyonek û 300,000 mirov hat birîn. Piraniya wan jin û zarok in. Çalakvanên jin li Hesekê dibêjin ku jin ya herî ketiye bin bandora krîza avê. Ji dabînkirina avê, karê paqijiya malê û heya guhdana zarokan ev hemû barên giran yên jinan e. Ji ber krîza avê ku em têr derbas dibin, barekî zêde li ser jinan heye, li hundir û dervayî malê, wek barê peydakirina avê û barkirina wê ji nav malê û barê aborî li ser malbatan. Li kampan hejmara herî mezin ya jinan e ku di nav mercên zehmet de ya dambîkirina avê de jin zirara herî mezin dibîne. Karmendên saxlemiya jinan tekez dikin ku jinên ducanî li rastî berçûnê tên bi sedema hilgirtina barên avê. Wekî din jî ava nepaqij dibe sedema nexweşiyên cûrbicûr yên jinan. Keçikê ê çûk bi tade li pişta wan dike, pîrek ê mehê ewilî tade li wan dike, gelek haletê îchat tên mehê ewilî, mehê talî jî tade li wan dike, wîladat mubekî re çêdibe. Pîrek nemabûn yanî dixwazin zarya bînin yanî kêm bûn, giştên direvin ser mewan'a. Nisrîna 60 salî tîne bîra xwe ku li bajarê wê Serê Kaniyê ku bi darên xwe tê naskirin. Beriya êrîşa Tirkiyê krîza avê tune bû. Niha li Hesekê qurtek av nikare bide şitlên rîhan û gulên xwe. Xwedî em nuqtek av zêde em nikare bere bere wan de. Hema em dê geş hedê taskê ji bo av nirje. Ji bo av nirje ji bo em avê sibê disa bandi ya esir bandi ava. Li herêmên Kurdên Sûriyê krîza ava Hesekê mezintirîn krîzên ku heya niha nehatiye çareserkirin. Baca herî giran ya vê krîzê jî jin didin. Zana Umer, Dengê Amerîka, Hesekê.